Firatê Dengizî, Evîna Pekrewanan, Jiyana Dilê Parçe Parçe, Jiyana Pekrewanekî, Riya Azadiyê, Riya Kurdistanê, Dema ku peyv tê ser evînê, av disekinin, dar û ber tên zimanan û ba guhdar dike. Evîn, belkî sedema hebûnê, sedema hebûna giyan û ruh e. Gerdûn bi xwe evîn e biya min. Evîna mirov ya yara bedew bûye mijara bedewbûna peyvê. Ma feqî û mela qet dibetilin bi vê vegotin û bedewiya wêjeyê. Ji Mem û Zîn heta Ferhad ku ji bo şîrîna şîrîn çiyê qul dike, ji Mecnûnê Leyla bigire heta Romeo û Juliet, vegotin kevin nabe û her li ser zar û zimanan îca ku evîna welat be. Xwînê di damaran de dicemidîne evîna welat ango evîna azadiyê. Ma azadî bê ax, bê welat dibe? Evîna welat hebûna mirovan e û yên ku can û giyanê xwe di ber de didin pekrewan in. Yanî bi pakiya giyanê xwe di nav rih û giyanê civaka xwe de diherikin warê wan bihuşt e. Ew her pak û bêqusûr in. Li esman ax û rihê civaka xwe di roniya roj û agir in û her diherikin bi rewanî. Evîna pekrewanan hebûna vî gelî jiyana rihê vî gelî ye. Pekrewanên Riya Azadiyê yên Riya Azadiya Kurdistanê jî wiha. Ku mirov dê baw, kal û malbatê ku ruh dane pekrewanan û rih ji wan bi roniya azadiyê girtine guhdar dike, digihîje heqîqetê, heqîqeta evîn û hebûnê. Lao çi bibêjim, ew hebûna me bû wisa dibiriqî. Piştî wî ku bira tev çûn Ewropayê, xwişk û bira em bi tenê hiştin dilesirî. Lê ax, bêhna axa wî me dide jîn tew ku em hevalê wî ên ku we dibînin, ma mirin çi ye, çav nabînin, qermûşkên rû weke riya jiyanê ku tev bela û musebit in, li awaza dil, ronahiya peyvê û tebatê daye, mirov ecêbmayî dihêle. Ê wele azadî jî ev e, evîn jî. Bi tenê me, bê kes bi serê xwe dijîm. Tew birayê min keya ye, de bila biqeşite, çavê min xweş nabînin. Ên weke min her tiştê min parve dikin, min bi tenê nahêlin, qet aciz nabim. Dizanim bi hebûna min a li ser vê axê ew şa dibe. Tew ku doza wî wisa li jiyanê diherike, per û bask ji min re çêdibin. Hûn hebin. Em wisa matmayî lê dinerin, Ne lome, ne gazin, ne acizî, ne rexne. Wê bilindiya ruh me dixe ber şermê. Wey hûn bi ser sera û çavan re hatin, ez jî li benda we bûm. Ling nîne ku bimeşim. Li hevalê peyvê digerim, bila Xwedê zanibe ku bê min çi kişand, emrê min di riya xebatê de çû, lê qet ne poşman im. Lê ez aciz dibim lo. Neçîrvanekî bêhempa bûm, rovî, kew, keroşk ji ber min di aha Xwedê de bûn. Havî qeşmerê kêleka min î ku rêşanî we daye, yek ji hevalên min î Seydê bû. Qeşmer ji cirdevaniyê emeklî bû, lê dîsa jî hevaltî ye. Quretiya wî serê wî bi xwe min çi digot. Dayik nahêle bipeyivim. Dibê te serê xelkê bir. Ê kuro li erdê ma me, ma ne çiya tev di bin vî nigî de bû ax. Lê ruhê wî besî min e. Şewqa wî, ehda dil û bedena wî û Lêborîna xwe ji teba tev dixwazim. Çi bikim? Jiyan wisa bû. De werin lo, werin, min bi tenê nehêlin. Ma ez ê pesnê xwe ji kê re bidim? Bi melolî li me dinêre. Belkî poşmaniya neçîrê lê hêza kar û xebatê bêhtir şewq dida çavên wî. Îro li erdê maye lê dil bi evîn. Min got, ya evîna pekrewanan mirov dide jiyîn û bi peyvê nayê ser ziman. Rêzdar Ahmet Çelîk jî bûye berdevkê pekrewanekî bêmirin. Berdevkê Mihemed Sidîq ku wek navê xwe Sadiqê Azadiyê ye ku ruh û giyan radestî vê riyê kiriye. Mirov dikare gelek tiştan bibêje lê çend mînak belkî meqsedê zêdetir bîne ser ziman. Dîsa xwedî lêderketin û xwendina pirtûkê wisa esas bi cîanîna soz û peymana ji bonî wan e. Pekrewan Mihemed Sidîq evîndarê azadiyê, evîndarê ronahiya heqîqetê ye, bibêje ji biçûkatiya xwe dide pey vê tîrêjê. Her çiqas berê bi komeke din re xwedî taybet be jî lê paşê dikeve nav kerwanê Tevgera Azadiyê û ji hevalê xwe re dibêje, Ma ne va ev xebat berê me dide azadiyê, ma ne me ev dixwest mîna ku nemir welat dibêje. Ew wek ruhê Wedat Aydin bû. Ev vegotina jiyana Seydayê hêja û derdora Axpar ango Çinara Amedê ye. Xebata heqîqetê, nerazîbûna ji zilmê, nexasim nerazîbûna ji tedeyî û tundiya li ser jinê. Ma ne jin jiyan e, berxwedan jî jiyan e. Li gundê Şadiyê, herêma Qerejdaxê mele bû. Ceryana gund tune bû. Ji bo ku ceryana gund bê kişandin. Li nav nas û dostê xwe geriya û di demeke nêz de biryara ceyrana gund hat stendin. Ew bi xwe jî ji bo dîregên ceryanê yên ku di nava gund de bên çikandin xebitî. Bi hatina ceyranê re gund tije dolabê cemedê, televîzyon û amûrên ceyranê yê wekî din bû. Sofiyekî bi temenê xwe navserê li gundê wî hebû. Bi şev û roj li televîzyonê dinêrî û bi jina xwe re şer dikir carna jî li jina xwe dixist. Ji bo ku di televîzyonê de li jinên xweşik dinêrî jina wî li ber çavê wî reş bûbû. Mele Mihemed Sidîq bi van finasên wî hisiyabû lê rû bi rû jê re negotibû tu çi re wiha dikî. Roja înê di xutbê de qala heqê jinê kir. Got, Bê şik û bê guman Xwedayê mezin hûn ji jin û mêrekî xuliqandine. Zilamê zilmê li jinê bike mirovê herî bê hurmet e. Şerma mezin ew e ku mirov tiştê wilo bêrûmet bike. Li ba Yezdan tu ferq di navbeyna jin û mêr de tune ye. Çawa mafê zilam li ser jinê heye, Mafê jinê jî li ser zilêm heye. Gelo dayikê we, xwişkê we ne jin in? Piştî xutba xwe qedand û nimêja xwe kirin ji mizgeftê derketin. Ew sofî hat cem Mele Mihemed Sidîq û got, Seyda, min fêm kir mijara xutba te li ser min bû. Xwedê ji te razî be ku te min bi çewtiya min hesand. Min fêm kir ku ez tiştekî pir nebaş dikim û Xwedê hez bike ji îro pê ve ez nema pîsîtiyek wilo dikim. Baş e, Xwedê aqil bide te û te isleh bike. A baş ew e ku mirov ji şîretan dersê derxe. Ziman herikbar û fêmkar e, lê bi ya min divê em têgehên mîna jina wî mêrê wê bi kar neynin. Lewra nivîskar bi rewşa xwe û zimanê xwe divê têgehên neyînî bi kar neyne, her çiqas di nav gel de wisa be jî. Ev têgeh nimûneyên baviksalarî û zimanên mêrane ne, ev jî wek baldariyekê divê mirov li ziman jî miqate be. Hevser, hevjîn têgehên kevnî zimanê me yê şêrîn in, wek heviyê dinimînin. Dîsa wek serpêhatî roman hatiye nîşandan, lê her çiqas wek romanê hatiye ristin jî ev serpêhatiye û hebikî wek pesinnameya pekrewan hatiye ser ziman. Hebikî dinê jî nîgar, şayesandin, dîroka civakî û hunera peyvê zêde bûna ew ê baştir bûna. Belkî ev pirtûka pêşîn a nivîskar e, ev destpêk e. Dibe ku di pêş de hê bêhtir xwe pêş bixe. Lewra ziman li gel hin kêmasiyên rastnivîsî û hunandinê serkeftî ye. Bi mînakeke dinê jî em nivîsa xwe biqedînin. Di bêhaliya bêteqetiya îşkencê de lawê wî Rizgar wek ku hatibe cem pê re diaxive. Berxê bavê xwe, têkoşîna azadiyê pir zor û zehmet e. Gava mirov rastî zordariyê bû divê mirov li ber xwe bide. Ew mirovên li ber xwe nedin û teslîm bibin ji hovan re mirovên herî bêrûmet in. Mirovên li ber xwe didin her dem dîrok wan dinivîse. Navê qehremanan tu carî nayê jibîrkirin. Ka ji min re bêje di dîrokê de navê tu celadan tê nivîsandin. Dem tenê mirovên qenc dide xuyakirin û wan vediqetîne. Careke din bi vî qebih ji xiyalên xwe veqetiya. Bêje, ma qey tu lal î? Bipeyive! Bi rêzdariya pekrewanan em ê têkoşîna xwe ya hebûnê bidomînin. A rast, mirov pirtûkê bixwîne ku rihê mirov bi hestan bikemile ku kurdan ji bona azadiya xwe çi kişandine û hê jî dikişînin fêm bike û parve bike. Ji xwe kurd tev mînaka derd û kulan e, lê têgihîştin û perwerdehiya wijdan, berpirsyarî jî karê civakî ye û bi xwendinê parvekirinê dikemile. Beden li gel li candariya xwe wek dara hişk e, bê mêwe ye, bi xwendin û axaftinê, bi parvekirinê dar jî şîn dibe û dilê mirov xweş dike, tije mêwe dibe û dikemile. Bi hêviya pirtûk û xwendina zêde. Dilê çar perçe Ahmet Çelîk, Serpêhatî Roman, Weşanên Sîdar.